Besîv ne ji kesê dixayîn e. Û min diviya bizanin ku Xwedê nahêlîtin kesê xiyanetkar bi ser dabirinê û fêlê dixwe gehne armancê dixwe. Yozersîf, Erê dê şê bêje min ku tu çawa şiyayî ber singê jinkêt Misrê bigirî û nehêlê xwe nêzîkê te bike? Him? Ez şanaziyê bi xwe nabem û ez derûnê xwe nadanim paqij ji kêmasiya. Bi rastî derûn zêde ye xirabxwaz e bi tenê ew nebîtin yê Xwedê dilovanî pê birî û parastî şemî xirabiya û zêde gaviya. Çêbî derûnê min jî ez berev xirabiyê û kirêtiyê ve birbam eger Xwedayê min dilovanî bi min e birba. Xwedayê min ê mezin e. Êka ne ye û ez parastina wî bi tenê dikem. Silav ser cenabê Horenhopî. Silav ser we jî bin. Em yê tadî New Zersîfî bibeyn. Ew mercên te gotîn ji bo azadbûna te bi cih hatin. Xatîna Zileyxa û jinkê dî hemiya dan pêdan bi guneha xwe kirin û nûke hemiyê di zîndanê ve. Belê pa, belê pa di hizira min de nebû ez wan hemiya siza dem. Nûke şah em min hewtî piyê bi leze da ku te bibînîtin. Dîrkeftina te dê me geleka bi zehmet bît. Em bê te neşên çi bikeyn? Amadebûna te li def me, xerîbiya xêzanê ji bîra me biribû Yozarsîf. Eger tu ji def me çûy, me kesek nabît em hîviyê xwe pê geş keyn dê çawa me hêlî? Belê pa hemî dema Xwedê digel hewe. Heger hîn gelek xwe nêzîkê Xwedê bikin, dê nexweşiya zîndanê ser hewe sivik bîtin û her wisa dîratiya Yûsifî jîk. Sozê deme we ku seredana hewe bikim. Û ez hewe nahêlime bi tenê. Ka bêje min ev e Yozersîfî çil vana giriyê hosa pî ve hatîne girêdan û hinde hejê dikin. Yozersîfê rastgû. Wekî harîkarek û rînîşanderek bû bi wana. Bêje min hewtibî. Zîndana bê Yozarsîf gorekê nexweş e û gelekî teng e. Hêvî dikem bêje wî yan bila Yozarsîfî bo me bihêlît yan jî bila me digel wî derbêxîtin. Vê şîretê ji min wel kirin. Eger we kar pê kir, dil ser hewe sivik bît. Hindîke zîndan e, gorê saxa ye û mala xema ye. Zîndan mala serbor û taqê kirin û cihê peşîmana ye. Her wisa mala gunehbar û dijmina ye. Hevalêt min xwe li ber nexweşiya zîndanê digirin û derûnê xwe paqij dikin. Xwe naveşêrin her wekî di gorekî de. Nabîtin xema bixwin çunkî ez ê bi zîtirîn dim zivirime dev hewe ve. Dê hême dev hewe bi zîtirîn dem. Neçe Yozersîf. Xwedê digel te bî. Çavdêriya Xwedê dabî. Xwedê te biparêzî. Dê te xerîb be. Xêr biçî Yozersîf. Xwedê digel te bî. Xwedê te biparêzî. Xêr biçî Yozersîf. Cenabê Yozersîf, ev kursî ku heme ji ber te ayînayî. Min gelek nevêt ez ser milêt mirova birîn me xwar. Belku ez ê hatîm da giraniya ser milêt wan nehêlim, ne ku bime bar ser milêt wan a. Yê piştrast be, tu ser milêt wan nakevî. Her kesê cihê wî ser milê mirova bîtin, ez piştrast bijme te dê bara wî ketin bîtin. Ez pitir heş hespî û erebanê dikem. Wekî te divêt. Xwedê we parêze. Cenabê Yozersîf, erebana min da siyar be. Xwedê digel te bît. Xatra. Lezê bike. Cenabê Ozersîf, eger te bivêt, tu dişê nûke biçî serê xwe bişoyî an jî cirkêt xwe biguhorî û ji nîka biçiye dîwana em li hewt bê çarê. Gelek baş e. Min bi xwe nevêtim vî serûberî veldefî amade bim. Ew kî bû? Tu wî nanyasî? Ew Yuzarsîf e. Fermana Emîn Hewtibî ew ji zîndanê hate azadkirin. Yuzarsîf? Belê navê wî wekî Yûsif ye bi zimanê xelkê Misrê. Erê, tu di merema min geştî. Yûsif. Yûsif. Min careka dî Yûsif dîteve. Min Yûsif dîteve. Yûsif. Min careka dî Yûsif dîteve. Min Yûsif dîteve. Min Yûsif dîteve. Yûsif. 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 Her tiştekê bi serê me bihêt tu egerî. Sererayî hindê te hetka xwe ya me jî bir. Her tiştekî bi serê te bi ji ber Yûzarsîfî ye. Belê paxo lomêt Yûzarsîfî jî bo min gelek nedixweş in û ez hez bê çendê dikem. Tu dizanî Zuleyxa te çi rî bû Potîfarî nehêland û te hetka xwe ya me bir û te Yûzarsîf kire di zîndanê ve û em jî û xwe jî. Yê tu wekî te neş hejîna xwe em min hewt bi sêdare jî bidet. Ez ne hinda bixemim ji ber riyêt xwe û xema min ne zîndankirina min e. Min çi tişt nîne pê ber singa hewe bigirim ji bilî daxwaza lêborînê. Û hîn tişên min neborin jî. Tiştekî bike. Zuleyxa tu ya bêrûmet bûyî, belê em jinkê dî ne bêrûmet în. Tu bo çî digel zêrevanî naaxivî? Belku bi çî dibêjte potîvarî û potîvar me ji vêrê bi derê xîtin. Diltengiya bê mifa ye. Hewe gelek nahêlne li vêrê. Ez ya gunehbar im. Û wan çi kar bi we nîne. Ma tu natirsî eger heta hetayê bimînî ez zîndanê ve? Her cihekê ew lê nebîtin zîndan e. Tiştê baş vêrê ew e, min fêr diketin ka çawa Yozarsîfî salê xwe yê reş di zîndanê ve borandîne. Zîndana Zawê ra zîndaneke deh carkî ji vê zîndanê nexweştir e û ez bûme egerê zîndankirina wî. Yozarsîfê bêguneh ma di zîndanê ve. Min bo çi we kir? Demê ez hê biçîk min carekê ew dît bû. Û ez nizanim nûke ser û sîmayê wî çi lê hatiye. Cenabê Horenhop û cenabê Yuzersîf yê daxwaza hatina jûr dikin. Wekî berî nûke. Te çi cara xwe bi me neçemand. Silavêt Xwedê li ser em in hewtibê çarê bin. Bi xêr bêt ravekerê mezin û zana, Yuzersîf. Tu bi xêr hatî Yuzersîfê zana û paqij. Silavêt Xwedê li xatîna Misrê jî bin. Bîra te dihêtin Yuzersîf? Tu digel Potîfarî hatibûye dîdara bavê min, em in hewtebê sêyê. Û te jî diyariya em in hewtebê borî pêşkêşî min kir û kira stûyê min. Rojek ji rojê bên dê biya mezin û rêberek. Xatîn Yuzarsîf gelekê maqîl e, ez li meywa jinka nakem. Te rastî divê ew gelekê can e. Ev e ji demê min got ravekirina xewna xwe bûy. Ez jê li hêviya dîdara te. Û li wî demî demê min got çîroka te bûy û min zanî tu ne gunehbar î. Min hest bi gunehê kir. Li bin sîbera desthilata min çawa dê ravekerekî wekî te yê zîrek di zîndanê ve bîtin. Min ser xwazra te jinkê di Misrê hemiyê dikirîne di zîndanê ve. Ez supasiya cenabê şahî dikem ji ber berevaniya wî ji min. Belê pa ez hê nexweş û dilgiran im ji ber zîndankirina jinkê di Misrê. Ev lêborîn û azadkirina li dev te, te li dev min gelek mezintir lê diket. Belê pa min divêtin ez waneyekê bideme wana û bila azadkirina we bo demekê dî bimînîtin. Her ji biçîka diya te min ya gul navû deng û pesna te bû Yuzersîf. Belê pa ew ez nû ket bînim, diyar ke tu gelek çendê mezintir î. Gelek pesnet min nekin, çimkî ez xwe ji hejî vê meziniyê hemiyê nabînim. Ez gelek hez dikem tu bersiva vê pisyara min bidey. Yuzersîf, Tu çawa diçê xewna ravekey? Belê pa zanayet Misrî gelek pertûka dixwînin û gelek kelûpela li xwe kom dikin heta çên xewnekê rave bikin. Ravekirina xewna zanîneka xwedayî ye û ji dev xwe ya daye min. Ez çi tişta ji dev xwe nabêjim. Wekî wê çenda min hizir kirî, tu peristina xwedawendê di Misrê û Amûnî nakey. Belê eva rast e. Vê çendê gelek keyfa min îna û her wisa di çavê min de gelek mezin kirî. Ya pêdiviya mirov bo gelek xwedawenda serê xwe neçemînîtin û ya baştir tu nedî velankê Amûnî.